Şingalî de, kesayeta Bedel de, kesayeta Bêrîvan de, hemîn şehîdên Êzîdxanê, hemî şehîdên fermanê û hemî şehîdên Tevgera Azadiyê ku ji bo Êzîdiya canê xwe dana, bi rêzdarî û bi hurmet em bîr tînin. Kesên hazir hevalên hêja, mêvanên bi rûmet. Her kes zanê civaka Êzîdî, ola Êzîdî ola herî kevnar e ser rûyê gerdûnê. Lê mixabin timî jî ferman, qirkirin, koçberî bara vî gelî bû. Lê vî gelî serê xwe dananî. Wekî gogotinka me heye timî jî em bêjin em bê em serê xwe din em sira xwe nadin. 74 ferman em bêjin 74 ferman. Lê em vegerin dîroka vê olê zêdeyî 74 fermanan e. Belkî em ne şahidê wa fermanê berî bûn lê kesên vê dê hazir hemî jî şahidê fermana 74 a bûn ya 2014 a ku bi ser civaka Êzîdî hatî. Me hemî çika jî hêstir barandin bi ser vî gelî de. Gava ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn ku bi deha jî şehîd hatîn danine heta me merkeb ewled hat vekirinê ku milet derbas bû vî milî. Miletê Rojava bi hemî pêkhatiyê xwe ve dil û can, madî manewî alîkariya Êzîdiya kirin. Ê em dîsa bipirsin wekî pirs timî çima civaka Êzîdî û çima jina Êzîdî taybet rastî fermana tê, rastî destdirêjiyê tê. Em bêjin di kesayeta Êzîdiya de xwazin civaka Kurd tune bikin ji ber ku Êzîdî koka resen ya Kurdayetiyê ne. Ew jî naxwazin gelê Kurd bi ser keve lê bere ew baş zanîbin gelê Kurd ti carî xaka xwe bernade. Gelê Kurd îro ser koka xwe ya, ser behweriya xwe ya, ser xaka xwe ya. Erê fermana, erê qirkirina, erê êş û azara lê îro bînin piştî 11 salan fermanê di Şingalê de Rêveberiya Xweser ya Şingalê Şingalî bi rê ve bin. Parastina çiyayê Şingalê ku bûya bûbû wekî mertalê zindî ji bo Şingaliya îro zarokê Şingalê zarokê Êzîdiya parastina xwe kir. Ew ji hev qut nakin. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê gava dest pê kir ku Rêber Apo got şoreşa jinê ya. Çima Rêber Apo ew qasî got, ew qasî girîngî got ku şoreşa jinê ya ji ber ku jin hêz û qeweta xwe timî tê xwekirin. Jin ew a ku ziman parastî, jin ew a ku ol û bawerî parastî heta roja îro. Jinên Êzîdî jî serweriya civaka xwe kirin. Wekî Xatûna Fixra, wekî Meyan Xatûn di dema Osmaniya de ku li hemberî wan sekinîn, îro dîsa jî jinên Êzîdî li hemberî çeteyên DAIŞ'ê sekinîn û xwe parastin. Ji bo li ser hev dirêj nekin, yanî her kes şahidê ferman e. Îro jî danîna vî kevrê binyatê ji bo me, ji bo hemî pêkhatiya cihê kêfxweşiye ku em hemî lê kom bibin, hemî pêkhatiyê xwe ji ber ku Sûrî ne pêkhatîkî tenê ye, Sûrî Kurd in, Ereb in, Siryan in, Êzîdî ne, Aşûrî ne, Ermenî ne, em ê bi hev re jiyan bikin, em ê bi hev re Sûrîka azad çêkin, em ê bi hev re Sûrîka azad fikrê jina azad em çêkin û carka dem bêjin û ser sera ser çava hatin û bi xêrê Xwedê herin û bi xêrê Xwedê hatin û bi xêrê Xwedê jî her kesî bigihe cih û warê xwe em bêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.